Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemiyê 30 Hezîranê ye. Gudariya deng û behsên nû yên vê hefteyê bikin. Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dengdana ji bo hilbijartinên serokomerî û hilbijartinên giştî yên gera 20 heftan ya parlamentoyê bi dawî hat. Li gorî Saziya Hilbijartinan ya Tirkiyeyê ji nifûsa 80 mîlyon 810,525 kes ya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi giştî 56 mîlyon 322 hezar 632 berbijêran deng dan. Ji rêjeya dengdaran 3 mîlyon û 49 hezar û 65 kes ji dervayê Tirkiyeyê xwedî mafê dengdanê bûn. Seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 180 hezar û 896 sindoqên dengdanê hatibûn danîn. Li gorî encamên destpêkê AK Partiyê 293, CHP 146, HDP 67, MHP 50 û İYİ Partî 44 kursiyên parlamentoyê bi dest xistine. Encamên hilbijartinê yê Serokomerî Recep Tayyip Erdogan 52 û 55 selef, Muharrem İnce 30 û 67 selef, Selahaddin Demirtaş 8 û 36 selef, Meral Akşener 7 û 33 selef, Temel Karamollaoğlu 0 û 89, Doğu Perinçek 0 û 20. Piştî ku encamên hilbijartinê hatin eşkerekirin derket holê ku Partiya Demokrat ya Gelan Bakurê Kurdistanê dengê xwe gelek kêm kiriye. HDP di hilbijartinên yekê cotmehê de bi giştî 59 parlamenter şandibûne parlamentoyê. Di van hilbijartinan de HDP hejmara parlamenterên xwe derxiste 67an lê çend bajarên Bakurê Kurdistanê jî kursî winda kirin. Lê ji aliyeke din ve bajarên Tirkiyê zêde kir. HDP çend bajarên wekî Sêwas, Meletiye, Semsûr, Riha, Dîlok û Erdexanê jî bi rêjeyek biçûk wekî 1% deng zêde kir. Balkêş e Partiya Demokratîk ya Gelan HDP dengê xwe li bajarên ku xendek hatibûn kolandin winda kiriye. Piştî şikestina pêvajoya aşitiyê PKK li bajar û bajarokên wekî Gimgim, Farqîn, Sûr, Nisêbîn, Şirnax, Cizîr, Silopî û deverê xendekan koland û dest bi şerê bajaran kir. Beremberî wê jî artêşa Tirkiyê operasyonên dijwar birêva bir û şer ji payîza sala 2012 ve heta havîna 2016 berdewam kir. Piştî eşkerekirina encamên hilbijartinê bi sedan hezar welatiyên Kurd li Bakurê Kurdistanê ahenga bi serketina Partiya Demokratîk ya Gelan kirin. Piştî ku di hilbijartinê de 67 kursî di parlamentoya Tirkiyeyê bi dest anî. Piştî derketina encamên destpêkî yên hilbijartinên Tirkiyeyê derbaskirina rêjeya deh selefî ji aliyê HDP ve hevserokê berê yê wê partiyê Selahaddîn Demîrtaş ser Twittera xwe nivîsand, Destpêkê ez hêvîdar im encamên hilbijartinan cê hêviyê bin. Ez pîrozbayî li hemû welatiyên welatê xwe dikim ku deng dan, gelek spasiya hemû hevalên xwe dikim ku qurbaniyek mezin dan. Di hilbijartinên 24 Hezîranê de HDP karî bêtirî 11 selefên ji dengan dest bixe û 67 kursiyên parlamenter dest bixe. Bi sebeba binpêkirina mafê hilbijartina azad, parêzerên berbijêrê HDP bo Serokatiya Komara Tirkiyê Selahaddîn Demîrtaş Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê dozê vedikin. Di hilbijartinên 24 Hezîranê de HDP benda 10% derbas kir û berbijêrê HDP bo Serokatiya Komarê Selahaddîn Demîrtaş jî biriya parêzerê xwe Dadgehê Mafê Mirovan ya Ewropayê dozê vedike û tekez dike ku ji mafê hilbijartina azad hatiye bêparkirin û binpêkirin hatine kirin. Hevserokê berê yê HDP û berbijêrê Serokatiya Komara Tirkiyê Selahaddîn Demîrtaş ku 20 meh di zîndanê de ye roja 24 Hezîranê 83% dengan dest xistin û di nav şeş berbijêrên Serokatiya Komarê de bû siyan. Rojnameyê New York Times ya li Amerîkayê di nivîseke derbarê 24 Hezîranê de diyar kir ku serkeftina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dilgiranî li bal xelkê çê dike ku rêveberiya welêt ber bi otorîtariyê ve diçe. Di nivîsa bi sernavê Erdogan hêj demokrasiya Tirkiyê nekuştiye de tê gotin ku Serokkomarê Tirkiyê Erdogan dibe ku heta 2028an ser desthilatê bimîne û ev plan dike ku bibe sultanekî modern yê Osmanî. Di analîza New York Timesê de her wiha hat diyarkirin ku bi pergala serokkomerî dê bandora li ser birêvebirin û dadweriyê zêde bike û tengasiyên aborî zêde bibin lewra gel ji wan encaman dilgiran e. Hevserokatiya Konseyê Rêveberiya Koma Civakên Kurdistanê li ser encamên hilbijartinê yên 24 Hezîranê daxînîk veşand û destnîşan kir ku serketina Erdogan û bloka faşîst rewa nîne. Keçekê ji ajanseke nêzîkî PKK'ê re ragihand ku encamên hilbijartinan ne rewa ne û destnîşan kir ku serkeftina Erdogan û bloka wî ne rewa ne. Keçekê dibê di vê hilbijartinê de yek ji mezintirîn armancên faşîzma AKP-MHP hiştina HDP'ê di binê bendê de bû. Lê belê ji ber ku gelê Kurd û gelên Tirkiyê xwedî lê derketin ne zext ne jî hîleyên karîbûn HDP'ê di binê bendê de bihêlin. Keçikê derbarê encamên hilbijartinê Tirkiyê de daxînîk belav kir û da zanîn, akp û MHP ji bo hilbijartinan de bi ser bikevin her cure lîstik û derev kirin. Ji bo encameke kêrî wê armanca xwe bi dest bixe her awayî zext û hîle kirin. Keçikê di vê daxînîya xwe de got, şert û mercên ku hilbijartin tê de hate kirin, zextên dema hilbijartinê de hatin kirin û destwerdana sindoqan vê hilbijartinê ne rewa dikin. Keçikê her wiha diyar kir, dê hikûmeta Tirkiyê li dijî PKK'ê şerê xwe berdewam bike û dê li dijî hêzên demokrasî û Kurdan pêvajoyeke zextê dest pê bike. Hudaparê di hilbijartinên serokkomeriyê de piştevaniya Erdogan kir lê ji bo parlamentoyê piştgirî neda AK Partiyê. Cîgirê Serokê Giştî yê Hudaparê jî sedema vê helwesta partiya xwe eşkere dike. Cîgirê Serokê Giştî yê Hudaparê Vedat Turgut derbarê piştgiriya wan ji bo Erdogan di hilbijartinên Serokkomeriya Tirkiyeyê de ragihand, Sedem ev bûye ku Erdogan biryar dabû ku dê destûra Tirkiyeyê biguherîne û benda 10% ya hilbijartinan jî rake û nehêle. Vedat Turgun amaje bi hevpeymaniya navbera AK Partî û MHP di hilbijartinên 24 Hezîranê 2018 de kir û diyar kir, Sedema ku wan weke Hudaparê di hilbijartinên parlamentoyê de piştgirî neda AK Partî, ev hevpeymaniya navbera AK Partî û MHP bû. Turgut got, MHP bi wayeke eşkere li dijî mafên Kurd û doza Kurd e, lewma ev tevî li vê hevpeymaniyê nebûn. Di yekem daxuyaniyê xwe de piştî encamdana hilbijartinan Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku miletê Tirkiyê borcê serokatiyê û damezrandina hikûmeta nû daye wî û pîrozbayî li dengdêran kir ku mafê xwe yê demokratî bi kar anîne. Herwiha Erdogan got, Wekî min berê jî soz dabû, ji niha û pê ve li Tirkiyê ti kes ji ber nasnameya xwe ya neteweyî, bawerî û şêwazê jiyana xwe rastî ti astengiyan nayê. Derbarê pirsa pkk Serokê Tirkiyê got jî, Wê Tirkiye têkoşîna xwe li dijî pkk li nav û dervayê sînorên xwe berdewam bike. Konseya Yekitiya Ewropayê di encamnamaya civîna xwe ya 26 Hezîranê de rexneyên tund Tirkiyeyê kirin. Konseya Yekitiya Ewropayê daxuyê xwe ya piştî civînê de ragihand, Tirkiye her diçe ji Yekitiya Ewropayê dûr dikeve û gotûbêjên endamtiyê jî rawestiyane. Konseyê da zanîn êdî xalên nû yên endamtiya Tirkiyeyê tenê têne vekirin, lê ev nikarin çavdêriya wan jî bikin û xem û fikrên li ser binpêkirina serdestiya hiqûqa Tirkiyê hatin eşkerekirin. Konseyê herwiha bang li Enqereyê kir ku rewşa heyî serrast bike û li gor rêzikên navneteweyî xwe ji nû ve saz bike. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêcîrvan Barzanî li ser serkeftina hilbijartinên 24 ê Hezîranê Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pîroz kir. Navenda Giştî ya AK Partî ragihand ku Barzanî peyama pîroziyê ji Serokê Giştî yê AK Partî û Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re şandiye. Hat diyarkirin ku Serok Mehsûd Barzanî jî serkeftina proseya hilbijartinên Tirkiyê pîroz kir û ragihand ku ev hêvîdar e encamên hilbijartinan rê li ber dîtina çareseriyeke nû ji pirsa Kurd Tirkiyê xweş bike. Şandeke Yekitiya Ewropayê du hevdîtinên cuda de li gel Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Cîgirê Serokwezîr Qubad Talabanî civiya. Her du hevdîtinan de şanda Yekitiya Ewropayê tekezî li ser vê yekê kir ku ew dê bo cîbicîkirina reformên Hikûmeta Herêma Kurdistanê alîkar bin. Li gorî daxuyanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê sêşemê 26 Hezîranê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêşwazî li Baylozê Yekitiya Ewropayê li Iraqê û şandeke pê re kir. Di civînê de behsa wan pirsgirêkan hat kirin ku li pêşiya destpêkirina gotûbêjên ji bo pêkanîna kabîneya nû ya hikûmeta Iraqê çêbûne û di vê derbarê de her du aliyan razî bûn li ser lezkirina çareseriyeke pirsgirêkan û destpêkirina gotûbêjên bo damezrandina hikûmetê. Her wiha civînê de her du aliyan tekezî li ser rola çalak û bandor ya aliyên Kurdistanî di gotûbêjan û proseya pêkanîna kabîneya nû ya hikûmeta Iraqê de kirin. Gorî doxînê hikûmetê civînê de gotûbêj li ser alîkariyên Yekitiya Ewropayê yên di warê mirovî û pêşvebirina dezgeh û saziyên hikûmetê li Herêma Kurdistanê de jî hate kirin. Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî alîkariyên Yekitiya Ewropayê yên di warên aborî, bazirganî û sîstema bankî bo Iraqê û Herêma Kurdistanê giring nav kir da ku di van waran de sûd ji pisporiya wan werbigire. Hema vê rojê şanda Yekitiya Ewropayê li gel Cigirê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talabanî jî civiya. Heydar Ebadî di preskonferansa heftane ya xwe de Bexdayê daxwaz kir ku Partiya Karkerên Kurdistanê û grûpên din yên çekdar yên ser axa Iraqê dest çekan berdin. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ragihand ku divê pkk li nav axa Iraqê dest çekan berde. Yektiya Niştîmanî ya Kurdistanê radigihîne rewşa Kerkûkê gelek xirab e û grûpên terorîstî bi hêsanî li vê navçeyê hatin û çûnê dikin. Her wiha ameje dike hêzên Iraqê ku li vî bajarî bi cî bûne nikarine ewlekariya bajêr biparêzin. Beyannameyê de hatiye gotin ku rewşa niha û zêdebûna tevgera grûpên terorîstî Xurmato, Daqûq û Kerkûkê ku jiyana xelkê navçeyê ketiye di metirsiyê de ev yek nîşan dide ku hêzên ewlekariyê û artêşa Iraqê nikare asayîşa Kerkûkê û navçeyên Kurdistanî biparêze. Yektiya Niştimanî ya Kurdistanê daxwaz ji Bexda û Hewlêrê dike balîkariya Neteweyên Yekgirtî li ser Avakirina hêzeke beş ji pêşmerge, artêşa Iraqê û dezgehên ewlekarî ji bo tevaya wan navçeyên li hev werin. Piştî bûyarên şazdî Cotmeyê rewşa ewlekariya Kerkûk û navçeyên din yên Kurdistanê xirab bûye û 18 şehîbîn nikare ewlekariya wan navçeyên biparêze û rojane jî kiryarên kuştin û revandinê zêde bûn. Dezgehên yên ser hêzên Sûriyê Demokratîk ve rewşa avertej bo 48 demjmaran li bajarê Reqa ragiyandin. Sedema vê biryarê ev e ku eger heye çekdarên DAIŞ'î êrîşî vî bajarî bikin ku berî na ew wek paytexta xelîfeta xwe ragihandibûn. Hêzên Sûriyê Demokratîk ku Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîkayê piştevaniya wan dike, piştî çar mehan ji şerê giran karîn di mijdara sala derbasbûyî de Reqa ji destê DAIŞ'ê derxînin. Hêzên Asayîşa Reqayê daxuyaniyekê de ragihand ku zanyarî cem wan hene hejmarek terorîst ku di serbazî de li navçeya Tirkmanan li bakurê rojhilatê Reqa çandibûn. Roja 25 Hezîranê 2015 demjmarên serê sibehê de çend komên çekdarên DAIŞ'ê ji sê aliyan ve êrîşî bajarê Kobanê û gundewarên wê kirin û komkujiyek di nav welatiyên sivîl de çêkirin. Salona di 25 Hezîranê de xelkê Kobanê serdana goristana şehîdên komkujiyê dikin û bi vêxistina mûman û danîna gulan şehîdên xwe bîr tînin û wê roja ku di nav Kobaniyan de tê nasîn bi roja reş şermezar dikin. Roja 25 Hezîrana 2015 çekdarên DAIŞ'ê derbasî bajarê Kobanî bûn û taxên bajêr de belav bûn û bi wayeke howane xelkên bajêr bi jin û zarokan kuştin. Hejmara şehîdan gihîşt 354 şehîdî û tevayê wan goristana şehîdan de bi xakê hatin spartin. Opozîsyona Sûriyê lîsteyeke bi navên endamên xwe ji bo Komîta Amadekirina Destûra Sûriyê ya nû û radestî şanderê navdewletî yê bo Sûriyê Stephen de Mistura dike, navê çar kesên Kurd tê de heye. Desteya Danûstandinkarî ya Opozîsyona Sûriyê ku Riyazê dicive heftiya borî lîsteyek ji 50 navî ji bo Komîta Destûrî radestî Stephen de Mistura kir. Di lîsta opozîsyonê de navê Îlham Ehmed û Abdulkerîm Omer ji Tevdemê, Îbrahîm Biro û Hewas Egîd ji YNKS'ê hebûn. Îbrahîm Biro û Hewas Egîd nûnerên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di nava opozîsyona Sûriyê de ne. Îlham Ehmed hevseroka Meclîsa Sûriyê ya Demokratîk e û Abdulkerîm Omer serokê Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser e. Desteyê ameje bi vê yekê jî kir, ev lîste piştî civîna Desteyê Danûstandinkarî berpirsên Enqerê, Qayîrê û Riyazê û hîn paytextên din re hatiye amadekirin û ev lîsta tekane ya opozîsyona Sûriyê noma çi lîsteyeke din bi navê opozîsyonê were pêşkêşkirin nayê qebûlkirin. Desteya Danûstandinkar ya Opozîsyona Sûriyê ji roja 24 Hezîranê ve li Riyazê paytexta Siûdiyê dicive û nûnerê xwe ji bo Komîta Destûrê ya ji bo Amadekirina destûreke nû ji Sûriyê destnîşan kir. Berî demekê jî rejîma Sûriyê lîsteyek ji 50 navî ji bo heman komîteyê radestî de Mistura kiribû. Hêzên Sûriyê Demokratîk 25 kes ji bajarokê Şihêl yê Dêrezorê desteser kirin ji ber ku guman hebû êrîşan pêk bînin. Çavdêrgeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku Hêzên Sûriyê Demokratîk 48 demjmaran de 25 kes bi sebeba ku wan amadekariya encamdana êrîşan dikir, bajarokê Şehêl yê Rojhilatê Dêrezorê desteser kirin. Her wiha çavdêrgehê diyar kir ku berî niha hejmarek şervanên HSDê li wî bajarokê hatibûn revandin. Di encamê de HSDê qedexekirina çûyîn hatinê ragihand û ev kesana piştî ragihandina qedexekirina derketinê li wî bajarokê desteser kir. Nava bajarê Efrînê du teqînan rû da, kuştî û birîndar hene. Ji derekê ji nava Efrînê ragihand ku roja çarşemê danê nîvro otomobîleke bombekirê li nava Efrînê meydana Peykarê Kava teqiya. Da zanîn jî otomobîleke din jî taxa Welat li pêş navenda polîsa leşkerî teqiya. Gor zanyariyên destpêkê şeş kuştî û 20 birîndar hene. Piştî her du teqînan artêşa Tirkiye û çekdarên ser vê qedexeya çiyayîn hatinê di nava Efrînê de ragihandin. Piştgiriya Amerîka û Rûsya ya li Tirkiyeyê re Partiya Yekitiya Demokratîk ku desthilatdarê Rojavayê Kurdistanê ye nêzîkî rejîma Sûriyê dike. Taybetî piştî ku Rûsya ji bo êrîşa Tirkiyê ya ser Efrînê lempaya kesk vêxist û Amerîkayê jî bêyî ku li gel hêzên Kurdî bişêvire, ger Tirkiyê ji bo Minbicê pêwendiyek amade kir, PYD zêdetir nêzîkî rêveberiya Şamê dibe. Ev demekê daye ku hêzên rejîma Sûriyê dema êrîşa Tirkiyê ya ser Efrînê hevkariyeke pêşkêşî YPG'ê kiribûn. Êrîşa Tirkiyê ya li ser Efrînê va rêkeftina Amerîka û Tirkiyê ya li ser Minbicê PG Yekînayên Parastina Gel bihêz kiriye. Nêrîna Aldar Xelîl zehmet e Tirkiye tişta ku li Efrînê kiriye bikare li Minbicê jî dubare bike. Gotina Xelîl aboriya Tirkiyê rê nade wê yekê. Her wiha dibêje li Efrînê Rûsan alîkarî didan Tirkiyê lê li Minbicê Rûs ne desthilat in. Ji bilî wê yekê jî hêzên hikûmeta Sûriyê dikarin bikevin Minbicê. Hikûmeta Beşar Esed beriya niha du rê dabûne pêşiya hêzên Sûriyê Demokratîk. Riya yekemîn danûstandin bû ya duyamîn jî eger danûstandin bê encam man hêza leşkerî dest bi ser girtina navçeyên bin kontrola HSD de bû. Her çiqas Aldar Xelîl di vê bawerî de nîne ku danûstandinên li gel rejîma Sûriyê ne li ser bingeha piştguhxistina projeya otonomiya Rojavayê Kurdistanê ye lê balê dikişîne ser wê yekê ku şert û merc hatine guhertin. Lema jî Aldar Xelîl dibêje, Dema wî yekê hatiye li gel Şamê çareseriyekê peyda bikin. Evî daxuyakirin êdî dema wî hatiye Sûriyayî di nava xwe de rê bikevin ji ber ku hêzên derve xwedî plan û armancên cuda ne. Aldar Xelîl her wiha dibêje, Çima em nikarin di nav xwe de çareseriyekê peyda nekin? Me şanda hikûmetê re gotiye em amade ne. Karvedena Asad Mualîm û şêwirmendê Asad jî erênî bû. Şandek ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ku li Riyazê paytexta Siûdî Erebistanê gel desteyê danûstandinan ya opozisyona Sûriyê dicive û egerê YNKSê bibe hêzeke siyasî ya serbixwe di vê desteyê de. Şanda YNKSê ku niha li gel Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê li Riyazê ye, hevdanan dike ku di nava desteya guftagoyên ya Sûriyê de wekî hêzeke siyasî ya serbixwe cihê xwe bigire. Serokatiya YNKSê tekez dikin eger ev biryar bête pesendkirin, Dê gelek derî li pêş YNKSê vebin ku karibe doza miletê Kurd bi xurtî ser masayên navdewletî danin. Çavkaniyên herêmî yên Efrînê radigihînin ku dizî û talana li Efrînê ku ketiye kontrola grûpên çekdar û artêşa Tirkiyê bê rawestan didome û hem jî alî aborî ve hem jî alî siyasî ve fişarên giran li xelkê têne kirin. Çavkanî radigihînin ku rewşa Efrînê piştî dagirkirinê de Di warê aborî de jî hatiye têkdan û çekdarên bi ser Tirkiyeyê bacê ji xelkê distînin. Her wiha heman çavkanî diyar dike ku roja Sêşemê 26 Hezîranê çekdaran li gundê Qetmê bombe avêtine nav malekê û welatiya 70 salî di vê êrîşê de can daye. Grûpên çekdar û cotkarên Efrînê agadar kirine ku divê li hember her torek zeytûnê 4000 lîreyên Sûrî wekî bac bidin wan. Kiryara grûpên çekdaran û talankirina xelkê herêmê bi şêwayên cûrbecûr rewşa wan kambaxtir kiriye. Her wiha xelkê nişteciyên Efrînê yên ku vegeriyana malên xwe bang li civaka navdewletî dikin ku ev rewş bi dawî were û rewşa Efrînê vegere aramiya berî. Deng û behsên ciyanê. Serokê Sûriyê Beşar Esed di hevdîtinekê de li gel kanaleke Rûsî ragihand ku eger terorîst ji bakurê Sûriyê anku Rojavayê Kurdistanê dernekevin dê wê deverê bi hêzê kontrol bike. Beşar Esed red kir ku welatê wî çekên kîmyayî bi kar anîbe û got, Ev yek tenê sebeb e da ku welatên Rojava destwerdana serbazî di Sûriyeyê de bikin. Li aliyekê de Serokê Sûriyê biryarek der barê hilbijartinên encûmanê xwe cî derxist û li gorî vê biryarê roja şanzdeh Îlona îsal vê hilbijartinên encûmanan bên kirin. Biryar bû destpêka sala 2016 ev hilbijartin bihate kirin lê ji ber rewşa şer hikûmeta Sûriyê hilbijartin nekir. Li Îranê xwepêşandanên li dijî desthilatdariya Komara Îslamî ya Îranê têkçûna rewşa aborî her diçe gurtir dibin. Ajansên fermî yên nûçeyên Îranî, Faris, Îsna û Tesnîm ragiyandin ku ji encama daketina nirxê timanê Îranî beramberî dolar hejmarên mezin ji bazirgan û karzasên Îranî bazara mezin li Tehranê dest bi xwepêşandanan kirin. Duşema derbasbûyî jî li pêşiya Parlamenta Îranê xwepêşandan derketin û pêvçûn navbera hêzên ewlekariyê û xwepêşandaran de çêbûn. Hat ragihandin ku hêzên ewlekariyê bi dehan xwepêşandar desteser kirin û bi armanca ku xwepêşandanê bi dawî bînin lê xwepêşandan berdewan û berfireh bûn. Derbarê nerazîbûnê xelkê Îranê, Serokwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanayê got, Xwepêşandarên Îranê wêrek in û van lehengiya xwe Kolanên Îranê nîşan dane. Wezîrê Derbarê yê Amerîkayê Mark Pompeo derbarê nerazîbûnên xelkên Îranê de ragihand ku cîhan dengê nerazîbûna xelkê Îranê dibîse. Mark Pompeo twîtekî de hikûmeta Îranê wekî gendel bi nav kir û ragihand ku desthilata Îranê çavkaniyên welatê xwe ji bo piştevaniya Beşer Esed, Hizbula Lubnanê û Hisên Yemenê heder dike. Ev demekî daye ku xelkê Îranê di rewşeke pir zehmet de ye. Pompeo destnîşan dike ku nabe tu kes ji ber zîwandiya nerazîbûn Îranê matmayê bimîne ji ber ku xelkê Îranê êdî ji gendelî, bêdadwarî û nehêjabûna rêberên xwe westiyane û cîhan jî dengê nerazîbûna xelkê Îranê dibihîse. Bajarê Annapolis yê Amerîka li dijî avaya rojnameya Kapîtal êrîşa çekdarî hat kirin û di encamê de çar kesan canê xwe ji dest da û 22 kes jî birîndar bûn. Derbarê bûyerê de polîsên herêmê daxênî da. Li gorî daxêniya polîsan êrîşa wan berdewam dibû û polîsan li cihê bûyerê dest bi operasyonê kiribûn. Li gor çapemeniya vê herêmê jî di encama êrîş de herî kêm çar kesan canê xwe ji dest daye û 22 kes jî birîndar bûne. Li gor agahiyan polîsan bi tundî bersîva kesê êrîşkar kiriye daye. Kanala Amerîkî Fox News lê piştî vê Koşka Spî û Kreml jî piştrast kirin ku Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serekdewletê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn 16 Tîrmeyê de paytexta Fînlandê Helsînkayê dicivin û li ser mijarên aborî û dorpêç li ser Rûsyê biaxivin. Her wiha dê behsa vekişandina Îranê ji Sûriyeyê bikin. Li gor çavdêrên siyasî Amerîka dê rê bide Esed desthilatê de bimîne û tewaya erda Sûriyê kontrol bike ger ev xwesteka Amerîkî Îsraîlî bi cî bike. Amadekariyên hevdîtina Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn û Serokê Amerîkayê Donald Trump dest pê kirine ku bi taybetî ku her du welat niha li Rojhilata Navîn û Sûriyê de hevrikiyê de ne. Hêjayê gotinê Çarşemê 27 Hezîranê Pûtîn bi Şêrmendê Ewlehîya Neteweyî yê Trump John Bolton hevdîtinek kir û piştî vê hevdîtinê jî Kremlin di dîroka hevdîtin de Trump û Pûtîn ragihand. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsnetiyekî ji her çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî ev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimîn dawa xêr û xweşiyê de.